Gelo tu yê niha kîjan çîrok ji me re bibêjî? Xwedê çîroka pîrka min gotiye. Ev çîroka ku pîrka te gotiye. Ev çîrok pîrka min gotiye. Rehma Xwedê li miriyê hazira bi lê be. Amîn. Pîrka min 90 salî bû. 90 salî bû. Tu çend salî bûyî dema ku te bihîst? Pîrka min 90 salî bû dema min bihîst ez heft heşt salî bûm. Heft heşt salî bû. Belê. Pîrka te li ku derê bû? Pîrka min li ba me bû. Li kîjan bajarê bû? Em bajarê Batmanê de. Hew li Batmanê. Pîrka te jî li Batmanê çêbû bû an? Batmanê pîrka min ne li Batmanê bû lê belê em hatin koçeriyê em hatin deştê rûniştin jî pîrka min beriya pêga 30 salî jî hê sax bû. Belê. Hûn ji Serhedê hatin Batmanê wisa? Em ji deşta Rewayê hatin. Ji deşta Rewayê. Belê belê belê. Erê erê erê. Navê te bi xêr? Navê min Xeyal. Navê te Xeyal e. Belê. Tu bi eslê xwe Ez koçer. Tu koçer î. Ji kîjan eşîrî gelo? Em ji eşîra Qîroyan e. Ji eşîra Qîroyan e. Di dêrî, koçerê dêrîyan. Belê. Em Qîroyî ne. Yanî koçerê dêrîyan. Belê hûn zû ve li Batmanê dijîn. Xwedê eva ez bawer im 40 sal heye. 40 sal heye ku hûn hatine Batmanê. Ne zehftir be ne hindiktir e. Belê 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 belê. Gelo navê çîroka me çi ye? Navê çîroka me çîroka Ferxikê Hadiya ye. Ferxikê Hadiya. Ferxikê Hadiya e. Belê. Wisa be niha kerem bike tu çîroka xwe bibêje em jî guhdarî bikin. Carkî cara rehmet dê bavê Hazir û dara dibê Xelîfe û Hadî her du birayê hev bûn. Pîrekê her doka hev re zarok nedianî. Dua kirin ji Xwedayê xwe got tu pîrekê me ter bikî. Dibê pîrekê her doka bi hev re hemle bû. Her doka soz hev re da got ez bimirim jî got kur ya min kur çêbibe tê keç çêbibe ya te tê bidiyê min. Ê min jî keç çêbibe ya te kur çêbibe ez ê bidim yê te. Got soz û qewl dan hev û din û Xwedê Teala pîrekê her doka hev re hemle kirin. Gava hemla diya xwe li Ferxikê hat diya bavê wî rehmet kir. Hat dî rehmet kir. Bavê Ferxik rehmet kir. Dibê Xwedê Ferxik da diya wî navê kirin Ferxikê hat diya û navê a Xalid jî Sitî danê navê kirin Sitiya Xelîfa. Berê paşnavê wa navê bavê wa ban dikirinê. Belê. Ew weke vêga Rojava. Ev. Dibê Sitiya Xelîfa û Ferxikê Hadiya mezin bûn, bi şev û rojê Xwedê Teala derya digirin, pencera digirin û qula digirin lê dirênin sibê re bin vay Ferxik ba Sitiyê de. Ya Rabbî dibê em ê çi bikin? Dibê ez çawa çêkim? Dikin nakin çarê jê nakin. Çarê jê nakin rojkê dibêje dibê jinmamê ku ha dibê ha dibê û dibê em ê herin beravê Ferxik tu me re neyê. Dibê û sitî jê were dibê erê wela dibê nisa bila min bê sitiyê nayê. Dibê wela sitî jê were em ê herin ber û ber çem vegirin ber kaniyê vegirin em ê serê xwe bişon em ê xwe tazî kin Ferxik eyb e tu me re weyî. Dibê de herin jinmamê hema mele banga nîvro bide ez ê nanê we bînim. Dibê de baş e Ferxik. Ferxikê min de ew diçin beravê û Ferxik jî radibe. Çawa ew diçin hê negihiştî ber beravê sîtilê xwe hê nekutane agir nekirine binî de. Ferxik tê dibêje mela mela dibê ha dibê tu bi dî xatirê Xwedê tê ji min re bang bidî. Kuro Ferxik tu dîn bûyî ez ê çawa bang bidim? Dibê wellahî tê banga min bidî. Kuro Ferxik nabe xelkê bê mela dîn bûye dibê were min bêxi di gomê de banga min bide. Dibê rabe dibe de xwe xwe rê di gomê de defê xwe dike guhê wî dibê Allahu Ekber Allahu Ekber banga bang dide tê dibê jinmamê jinmamê dibê hew dibê ka firavînê hazir ke wele bi Xwedê û pêxember me lê bang da. Kuro ferqik hê sibehê dibê wele me lê bang da. Xwedê me lê bang da. Dibê wele ferqik ferqik vira nake. Dibê ez ê nanê sitiyê wan bim. Radibin nan hazir dike heta jinî jê re hazir dike nîv saetek derbas dibe nanê we hazir dike nav bixçikê davê ser milê xwe diçe. Diçin nêzî beraviya dikeve, lê dirêne beraviya serê xwe şistiye sitî mayê, sitî xwe tazî dike, qene sitî serê xwe bişo, ferxik çaw û çav pê dikeve, ferxik dibe mirr li wê erdê dikeve. Ne îro mirî ne îro deh roj mirî. Beravî têne ser ferxik, ferxik, ferxik dikin nakin, ferxik nayê ser xwe, çav sitiyê ketike. Dibê sitî dibê ka hilînin. Hilînin ez ê werim ser kurmamê xwe wê niha rabe. Sitî tê ser destê xwe davê di ser serê wî dibê dibê Allahümme selli ala Muhammed ala ali seyyidina Muhammed dibê hero kuno kunê va tiştîra tijî ava devkê bîra çeq û nisafê te ji Xwedê hê tu bikevî ser cotê zer zincîra. Dibê hero kuno kunê va beyara tijî ava devkê dora çeq û nisafê te ji Xwedê hê tu bikevî ser cotê zer bazina. Axirê ew bêlîtanê wê sê çar heba dibêje ji bîra min çûne. Dibêje gava dibêje Ferxik dibê çip û rabû ser xwe. Dengê wê Sitiya Xelîfa çi dibê çip û rabû ser radibe ser xwe wele radibe ser xwe tê li mal tê li mal sibê diçin bêriyê dibê wele jî re. Ferxik dibê ku Sitî dibê ku ro Ferxik tê werî bêriyê çi dibê wela ez ê werim bêrî ez jê te re sebra min bêyî te na dibê ez ê werim bêrî. Dibê navê yekî Çîqal e Çîqal jî şivanê wa ye. Şivanê wa ye bavê Sitiyê gotiye Çîqê tu heft sal e xwe şivantiya min bikî ez ê Sitiyê bidim te. Ew Çîqal jî şivanê wa ye Çîqal jî dibê Sitî ya min e ji xwe ji xwe re dihebîne. Û Ferxik jî pê hesiyaye. Radibit cilê wî jî şûştine, dibê Ferxik radibit di darika dike destê xwe, cilê çêqel davê serê darika, dibê heyf Resûlê Xwedê cilê wî werin ser pişta te. Datîne ser di darika, tîne ber bêriyê, didê. Didê radibit çêqel dibê sitî dibê ya dibê wele ez tî me. Dibê ez tî me çêqel sitî dibê ez ê herim avê. Ferxik dibê wele ez jî li ber we. Kuro Ferxik ez ê herim avê niha kunê xwe tijî kim, kun meşk in. Ez ê meşkê tijî ava kaniyê kim bînim, Dibê Ferxik dibê xwedê sitiya jî be. Diçe. Diçe radibe diçin kunê xwe tijî av dike. Dibê tê hêgirî dibê ez dibê tê çawa hêgirî bisekine. Ferxik dibê hero kunu herê kuno kunê va tijtîra tijî ava devkê bîra qey çeh qûn û safê te ji xwedê tu bikevî ser cotê zer zincîra kun dikeve erdê û girrik erd û dikevin pê de tên heta ber bêriyê û li axirê tên ber bêriyê û ava xwe dixwin gava sitî avê dide çîqil Ferxik destê xwe li destê wî dide dibê tu avê nadî. Yek ji wî yek ji wî çîqal aciz dibe her du dibezin hev û din û dibê ji xwe dergistiya min va te çi cihê çi îşê te pê heye û Ferxik jî dibêje wela dergistiya kê ji me bê Xwedê behlî bike ji min û te re Xwedê ji min û te re kirî. Dibê hê ew dima heye dikê diya xwe de bûye dibê bavê wê ew dayê min dibê qîma min nayê. Ferxikê hadiya tê. Tê ez biraya xwe re bêjim tê mal radibê dibê diya xwe dibê dadê dibê ha dibê qey kesî te tune dibê belê welleh kesî min hê dibê xweyîkî te xudankî de dibê qey kesê te dibê xweyî dibê welleh xalê te hene bavê min hene diya min hene dibê kur in dibê li beriyê ne dibê berî kur vê dibê berî vir vê alê mesela berî bi alê rojava ve wê çaxê nizanîn bêjê rojava vê gotine bi alê Dîsa gotina rojava, rast rojava. Ev gotina alê rojava, roj diçe ava ve wir ve, berî wir ve. Gotiye dibê walla ez ê herim mala xalê xwe, dibê ferxe tê çawa herî mala xalê xwe, dibê walla û bile tile ez ê herim mala xalê xwe û dibê kesê min hebûana dibê niha ê gota mamê min sitî bidana min û ava ev çîqalê ha serê min bû bela ez ê herim qesta mala xalê xwe bikim ka xalê min çarekê ji min re çênake. Dibe kuro berf e, bager e, teyrokê were rê ve, baran tê, berf tê, filan e, bêvan dibe wela zêr. Tê. Tê lê dirêne heylo tê tê nêzîkî Mêrdînê wa da çayê çayê mazî da xêwa dera lê dirêne qeba qeba kewayê. Qeba qeba kewayê dibe hore li min hore min tirvê çiya keyê pore. Kew dibê şşş dibê çêjikê xwe dibê dey nekin. Divê bi ezameta navê Xuda ki me ferqê adiyayê wê nifirkê li me bike, heta emrê me hebe pirtik me veşina. Jê veger heta ji mintîqa me derke. Divê kew xwe ker dike, derbas dibe diçe, diçe lê dirêne heylo. Av rabûye, ava çemê bota rabûye, pê ser hebû dê zidqulibin. Divê heylê avê, heylê avê, tu rê nedî ev dim navê. Ez ê diakê li te bikim, tu biçikî ser belavê. Av divê we. Divê ferqî hatiyayê. Divê şetik xwe li vî alî bihêle yek li vî alî bihêle. Vê derê zip û zap kim bila ferqî derbas be here deynekin. Xwedê wekîlê wê nifirkê li me bike heta emrê me hebe serê kaniya me şil nebe. Dibê ferqikê min te derbas dibe ji avê diçe û diçe ji wê vidir diçe diçe tê nîvê riya xwe derbas dike ha were beriyê lê dirêne berfê lê kir. Berfê lê kir lê kir lê kir her kuliyê wê weke weke gûza tê. Dibê webî li min webî dibê webî li min webî li min webî kuliyê berfê tê weqebî heçî nexweşê ber bi tebî ji hezara yek ranebî. Berf dibê wek lê min xwelî serê xwe kî dibê Xwedê vêga jî heva vêga jî nexweşê berfê dixwaze dimre. Baweriya te ji Rebê alemê vêga nexweşê berfê dixwaze dimre. Hingî wisa ew tişt Yanî gerçek in. Ber dibê bisekine dibê wellahî ferqê hatiyayê nifirkê li me bike hew pêş te serê kaniya me şil nebe dibê bisekine heta ji mentîqa me derket. Ber disekine berfa xwe yî diçe diçe rûbarê welatê mala xalê xwe dikeve û lê dirêne dibê ka koçka wê kî ye ji ev xanî ye ev xanî ye ev xanî kî lê dirêne baxçekê li wir e yekê di nav wa dara dê wa dara diqusîne wê dara dara diqusîne. Silam û eleykim eleykim selam dibê tu ji kurî dibê wele ez ji fela ez filan filan derê hatime ez hatime beriyê mala xalê min beriyê ye navê xalê min filan kes e ez hatime mala xalê xwe. Dibê wele xalê te ez im. Hey nabe dibê wele ez im. Xwe davêjê û radibin diçin diçin mal. Dibê ka em ê îşev çi çêkin dibê em ê ew ka ji wa jêr çêkin. Em ê masiya biqelînin û em ê qetikê gunasira jêr çêkin. Gunasir tu zanî çi ne? Gunasir gunasir yanî bitkîkî tişkî kurdî ye ji binê erdê dertînin tînin diqelînin dixwin. Dîn binê derya de çêdibe em niha dibêjin em koçer dibên kakûvarek. Em dibên kakûvar bi tirkî jî dibên manter îca ew li wê xelkê wê herêmê dibê gunasir. Dibê şîvê datînin ber dibê ez çûm mala xalê xwe yî Nasir danîn ber min qet ku gunasir. Ez ê gunasira bidim alîkî ez ê hêdî hêdî birincê de her bixwar. Yanî ez ê birincê bixwim. Axirê xwarina xwe dixwe, şevkê di şeva dimînin li wir dibê wela ez ê herim dibê fexir, dibê tu bi çi hatî tê bi çi herî dibê wellahî xalo dibê min dîtina we dixwesta va ez hatim hûn dîtin û ez ê herim. Çawa ferxikî jî ji mal derketiye, Sitî ji kerba bi eciyê miriye. Sitî ji kerba bi eciyê miriye. Çawa ferxik hatiye. Çawa dilê ferxik pê vê, dilê wê jî wisa pê vê. Van li hemlê de dane hevûdin. Radibe tê ferxik dikeve rê de tê, tê nêzîkî memleketê, nêzîkî gundê xwe, bajarê xwe bibe gund wî çaxî, bajar be çi be. Tê nêzîkî bajêr dibe dikeve nava mehelê de lê rêne qerebalixê guwa li derê mala mamê wî ye, dibê zarogino zarogino dibê ha dibê ev çi bû li vê dê. Dibê dibê mamo dibê Sitiya Xelîfa miriye were goşt bixwe, birincê bixwe, sabayê bixwe. Dibê we got çi we got çi? Dibê pora serê wî hemû spî dibe bi derbikê de. Dibê Sitiya Xelîfa miriye, goşt bixwe, birincê bixwe, savarê bixwe we dibê zarokno, dibê min ji hewara Xwedê û min ji hewara Xwedê û şêxikê nav roja heyê, min ji hewara Xwedê şêxikê nav roja heyê, zarokê bilbasiya û nê havîna serûd bin zistana pêxwaz. Mamê min rehma Xwedê lê be digot me le memleketik heye hê jî zista zistanê pêxwazin havûna serûtin ew memleket heye di yanî dinyayê de heye dibê ew nifir wê nifirê li wa dike diçe lê dirêne Sitiya Xelîfa mirî dibê mij hewara Xwedê Şêxkê se mij hewa mij hewara Xwedê û pêxember heye Sitiya Xelîfa dankê sibê mir ferxkê hatiya negihîje dankê navroja. Û nifira xwe li xwe jî dike, Xwedê Teala ew jî digihîje mal û timam dibe, darbesta her doka datînin ber hev û di tirwe her doka li ba hev û dizikolin û her doka vedişêrin nagihîjin miradê hev û din. Rebê alemê sebebê wer nehêle. Erê wele ku nehêle evîndar bigihîjin hev û din. Er. Û a çîroka min li vê dê xilas bû çû. Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te, deng xweş, spas malê.